Belê bîne hêja xweştivî ev demê ev xêr û xweşî bîtin û ciwantên rêz û silav li hewe hemiya bin. Kerem kin gel xelekeka dî ji bernamê heye bernamê Şangul. Hêvî darim babetê me vê carê jî cihê me fajê wergirtinê bin. Kerem kin te pêk ve çîne nav babetê bernamê xwe bernamê Şangulê. Belê bînin hêja xweşdivî ew ke dê rengekê diyê şînkatiyekî bû heve. Dê niyasîn ku xelekê çoy da me rengek dabû niyasîn me got gelek rengên corên şînkatiyayê heyî her rengek bi şêwekî dihête xwedankirin her rengekê şiwab li cihekî dihête xwedankirin. Lewma em disehkênê gelek corên şînkatiyayê teyn gelek rengên lê her êk sehkênê dê li cihekî hête xwedankirin an her êkê bi şêwekî dê hête xwedankirin. Di xelekê çoy de me rengekê şînkatiyekî bo hewe dabû niyasîn ku me digotê kraton heke li bîra hewe bêtin. Kraton yêdî belgî wî yê sor bû. Bilindahiya wî me digot gehte du mitra, şînkatiyekê boş bû, gelekê can bû, zirêka zêdekirina wî me nîşa hewe de me gotiya bi sana yê xwedankirina wî di nav malê de wî şêweyî bû. Bes lê ev rûke em dibîn sehkeynê Êk ji rengekê diyê vî jorê şînkatiyê ciwanê nazik bo hewe deynê niyasîn. Ku ew jî her dihête niyasîn dibêjinê kraton yê mireqat. An ku li vê rêkê bên sehkeynê dibêjinê kraton ev renge kraton e. Ev rengê kratonî jî bi li ber sîberê di nav malê de dihête xwedan kirin. Evan corên rengên kratona li vê rêkê bên sehkeynê weke Bi niyet zer ê diketîne ser. Li vê dike heker em bên sehkêne evî curê şînkatî heker hato me bir kiret nav malê de. An berî ka em beyn kênet nav malê de em min li gulxanekê bi xwe peyda kir an jinik hevalekê me bi xwe peyda kir. Li vê rêkê vêtin ez pisyar jê bikem ku ez bizanim cihê wî yê dirist yê vî curê şînkatî kîj cih bîtin. Xwedankirina wî dilkêrê bîtin, çend avdem çend. Vêtin ez van pisyara xireka ez ji wî kesî bikem berî ka ez vî şînkatî bime malê. Ev şînkatî demê tu ji gulxanê deridxî dibeye malê vêtin bête parastin ji germatiyê. Yanî gelek cara di sehkeynê deyk û xişkê me demê tên şînkatiya ji gulxanekê yan cihekê peyda dikin. Te hendî destê xwe girt û bi vî şêwey heta dibete malê. An dê bedikete siyarê de kanê çend demjimêrî dî bi ser ve çin heta digehte malê. Li vê rêkê ev şînkatiye dê li vê rêkê demê tu dibey ket nav malê de jî li vê rêkê di hinde guhorîn kevnêt wê fetrê de ku tu wî maweyî de. Ew guhorîn jî wekî zerbûna belga, werandina belga, vî şêweyî dê belge di xwe werînîtin û di şînkatî berev pîçbûnê veçîtin. Li vê rêkê berî ka em me got em şînkatî bikirîn beym danîne di nav malê de pêtiviyê ez li gulxane evî şînkatî wek parastinekê bo bikem heta ez gehînme malê. Parastin dê bi çi şêweyî bîtin ku ez ji germatiyê parêzim bikeme di nav zarfekî de vî şêweyî ku bête girtin a vî şêweyî bête girtin heta ez bime malê. Ev şînkatiya di nazik vî şêwey pêtiviye vî şêwey bêne veguhastin ji ji gulxanê heta mirov dibeta malê. Eve xaleka geleka giring gel verîkê heker em bên seh keynê evan şînkatiya vêtin em beyn keynê di nav malê de bi vî şêwey beyn. Her corê şînkatiyekê hebîtin vêtin vêt bête parastin girêdaneka baş bû bikeyn heta em beyna malê. Deme ez vî şînkatî jî dibema malê. Di li verîkê seh keynê hindek xalidiyê di giringtir yê di vî şînkatî ku demê ez dibema malê. Di xelekê çoyî de me em gelek li ser axiftî me got şînkatî demê em beyna malê vêt em fêrî pilên germatiyê di malê bikeyn, pilên sarmatiyê di malê bikeyn, fêrî cewê malê bikeyn ku em dişên çawa vî cûrê şînkatî fêrî cewê malê keyn. Berîka me got em beyn danîne di nav malê de. Pêtiviye ez bem evî cûrê şînkatî nêzîkî dergehekê, jorekê danim ku ev zanim li wî cihî sîbereka baş ya lê hey ku ev şînkatiye li vêrêkê pîç nabîtin. Heftiyeka dî em dişên cihê wî nêzîktir lê bikeyn. Eynî di mawê heyvekê de em dişên evî şînkatî beyn bikeyne di nav malê de hîç zerarek an xirabiyek negihte evî cûrê şînkatî. Li vêrêkê bên sehkeynê li Gulxanê. Hemî pêtiviyên evî cûrê şînkatî bo peyda dikin. Lewa bi vî şêwey yê rabûy, yê dirist, yê can, yê xemilandî. Rengê xwe yê dirist yê dayî. Bes demê ez beme malê û min çi pê zanî ser ne wergirt bin. Aya li verêkê ev şînkatiya dilnik mijît? Nexêr, li verêkê najît. Heke bijî jî maweke gelek kurte û piştîngê dê berev zerbûnê ve çi tu mirîtin. Li verêkê vêtin ez pê zanî dirist terevî şînkatî wergirim. Av dana wî. Remla di nav de hatiye çandin. Kîmyakirina wî, zibilkirina wî, bilindahiya wî, xwedankirina wî, paqijkirina wî. Vêtin evan şîreta ez xireka werbigirim, şnîka ez bem kime nav malê de. Keraton bo cara êkê li Efrîqyayê hatiye dîtin nav daristanên taratiyên boş lê hene yê bêsarma. Anku li cihên sîber yê hatiye dîtin piştî hingê yê hatiye belavekirin. Bilindahiya evî corê şînkatî digihte metrekê. Ew jî heke jiyê wî bûne heft heta deh sala şînka digihte metrekê. Anku şînkatiyê diqezim dihête hejmartin ev keraton e. Keraton her cureke şînkatî hebît keraton bîtin an mîlad bît an metat bîtin an kolyos bîtin heke hat û me di nav pitmosî de çand. Li vê yekê bên sehkeynê gelek caran behsî pitmosî dikeyn. Pitmos a eve ye. Yanî ev curê şînkatiya di nav pitmosî de dihête çandin. Hindîke pitmose avê bo mawekê gelekê dirêj e di nav xwe de telîtin şîna ez rojê carekê an du cara av dem îhtimala dite em şên bêjîn dê bîte hefteyê du cara ku dê ava wî kêmtir bî. Li verêkê bên sehkeynê kanê ev e li verêkê sehkeynê li verêkê pitmosiyê te re ev teratiya et nav evî pitmosî de li sehkeynê dê mawê çend Dirêj mîn te nav evî da. Li vê rêkê Pidmos dibêjin heker hat û me gilaseke avê kire et nav komeka qafkekê de an qafkekê vî şêweyê bîte me gilaseke avê kire et nav da ew gilasê bîte 20 gilasê avê nav wî Pidmosî de an ku mawekê dirêjtir avê nav xwe da têlîtin bo corê şînkatî. Bes lê gelek corê şînkatî ji dehên vê rêkê kerem bi sehkênê hint heş avê naketin. Yani li vê rêkê vêtin em bizanîn kane ev şînkatiye dê heş avê ketin an heş avê naketin. Li vê rêkê tiştekê dî hey gelek evet em terkîzê ser bikeyn û tekîdê ser bikeyn. Li vê rêkê binê qafkî yani li vê rêkê xaleka ji hemiya giringtir ku şînkatî bê det nav darandin li vê rêkê di qafkî de vêtin binê qafkiyê kom bîtin. Enî ev xale gelek û gelek ya giring e. Li vê rêkê heker hat û ev şînkatiye, kiratone, me çand nav vî qafkî de û binê vî qafkî yê girtî bîtin, ew ava tu dikeye dê mîn te di nav de, ev pitmose wek rizînekê dê keftê, ev pitmose piştîngê dê pîç bîtin û roj bo rojê dê sehkeynê ev şînkatiye dê berev zerbûnê veçît û berev pîçbûnê veçîtin. Enî li vê rêkê xaleka geleka giring ji hemî xala giringtir e ku em tekîdê ser bikên bêjîn Binê qafkî yê kun bîtin. Heke yê kun nebîtin vê din em qafkî kun keyn. Şnîka şînkatiyê xwe bînîn di nav de biçînîn. Li vê rêkê de sekeynî heker hat û ev şînkatiya me bir kire di nav malê de. Ev xala geleka giring e li vê rêkê di nav malê de. Di sehke me heke li vê rêkê hat û şînkatî yê renga û reng bît. Wekî vî kratonî. Belgê wî reng di nav de hebe. Rengê zer bît, spî bît, sor bît, pîvazî bîtin. Pêtiviya ev şînkatiya li cihekê ronahiyeka baş lê hebît bête danan. Yani gelek cara di sehkeynê gelek şînkatî me hey nav mala da lê mixabin di sehkeynê renga û rengin wekî liblab me ya hey kraton me ya hey kulus me ya hey difinbaxiya me ya hey gelek şînkatî me heyn et renga û rengin lê bes vê sehkeynê ev şînkatiye bes rengê kesk tinê mayet nav li vê rêkê bi me diyar ketin ku ev şînkatiye li cihekê tarî. Lewma em bêjîn şînkatiyê di renga û reng pêtiviye li cihekê ronahiyeka baş li hebît bête danan da ev şînkatiye bişêtin careka dî xemla xwe bikete ve û van rengê ciwan di nav xwe de biderexîtin. Xaleka dî ya avdanê me got, disekîne şînkatiyê xwe heger li vê rêkê me zanî destê xwe bikeyne remla evî corê şînkatiyê vî şêwey. Em şên tibleka xwe vî şêweyê bînîn danîne ser a vî şêweyê. Dilverêke zanîn kanê teratît nav de heye an ne. Yanî vî şêweyê an hindek pitmûsê wî remla wî dest bikêne destê xwe da lê bikêne hinde zanîn kanê teratîl gel heye an ne. Heke me dît teratîl gel nîne em dişên avekê bideynê bes ew av jî divêtin dîv qiyasê vî qavkî em avê bideynê. Yanî ez hind avê nedemê zêde ku ev zanim ya zêde xirc binî derket pîç rengekî mifa jê wernegirt. Ev e gelek heye. Gelek cara disekinê di nav mala de şînka tê tu ji derve an li balkonekê an li cihekî te hindî malê dê şotin te hindî sondê avê bir ev qavke hemî bi qav avê têr kirin û ser de jî çû ew remla zêde jî dê ser de çîte xwarê dê ya zêde ji bîne kir virêkê şînka tî vêtin em hind avê bideynê ku em zanîn tesîrê nagehîn tê. Eger hat li virêkê tesîr gihandê Ev şînkatiye hîç rengekî min xwe ji vê avê nawegirîte. Bêne ser xala ka diya giringtir ku kîmya kirin. Gelek cûrê kîmya, gelek cûrê sema dîtketine bazarî de. Em şên kîmya bikeyn ma cûrê şînkatiya her 15 roja carekê bîtin ku ev şînkatiye pişên bi şêweke dirist quwetê bikin û xemlekadî bikin û carekadî caniya xwe bidene ve. Her wisa sekenî gelek cûrên dermana yêtketîne di nav bazarî de bo paqijkirina belga. Paqijkirin jî gelek cara em bêjîn pandî paqijkirin heke patekî hebîtin an parçeka pan bîbîtin em bên danîne ser belgî û belga pê paqij bikeyn dê gelek çêtir bîtin. Lê heke em bên sehkeynê di nav bazarî de gelek rengên cûrên dermana yê diketînê di nav bazarê de bo paqijkirina belga êk ji we jî ev dermane ku şînkatî bi rastî gelek cara me pisyar kirî ji xelkekî dibêjin ev dermane vî şînkatî gelek û gelek can diket bi xemil diket paqij diketin bes lê Can diket bes li verêke em bên sehkenê xirabiyetî ka dê çi bin. Li verêke heker hat û ev dermane min bi şêwekê dijwar lê reşand an ku yê terkîz vî şêwey heke ew gavê belgekî em lê bikeyn vî şêwey sehkeynê a vî şêwey min dana ser û hosa min lê kir ev şînkatiye dê belgî wî ête girtin verêkê ev belge dê xendiqî madekê zeytiye an ku yê paqijkirinê ye. Virê ke sekerî ev belge dê ête wek xendiqandinekê dê bo çêbîtin. Hel virê ke sekerî ev belge wek xendiqandinekê dê bo çêbîtin, sekerî virê ke çend zêde me lê kir. Bes lê gelek car em bijîne dayik û xîşkêt me, em bijîne heker hat û te ev dermane bi kar îna, pêtiviye tu vî şêweyî bi kar bînî. A vî şêweyê em bê sehkeyrê. Sivik. Ev e dê belgî gelek paqij ketin û bi xemil ket a vî şêweyî em sivik lê bikeyn. Evî şêwey ev e ma wê heyvê carekê zetir mirov lê neketin. Gelek care dê seh keyrê di nav mala de yê heftiyê carekê lê diketin. Yani heftiyê carekê di xirabiyê gehîn tevan cûrê şînkatiya dê mesela ma dit belgî êne girtin dê tesîrê ket hemî bijîn mawadê kîmyawî ne ev e. Em şên sivik lê bikin ku em zanîn tesîrê nagehîn te gulê anku şînkatî. Ev xale gelek giring in bo paqijkirina şînkatiya di nav malê de. Li vê yekê sekeyne xaleka diya giringtir heker hat û me şînkatiyeke ji van yên sax hebît belgî wî berev zerbûnê ve biçûbin an belgî di xwe werandbin pêtiviye jî li vê yekê em nehêlîne di nav şînkatiyê dî de da xirabiyê negehîn te şînkatiyê dî. Da bîne ser xaleka dî ev xala ku hejê keringula ez barim gelek hejê dikin ji ber zêdekirina corê şînkatiya di nav malê de ku Pitir pê zanîn hebir ser van corê şînkatiya di nav malê de ka dê çawa zêde ketin û çi lê ketin. Li vê rêkê ev kiratone tayê wî gelek nazik in bi rastî. Yanî pêtivî naketin em bînîn dermanekî an hirmonekî di binê van qafka taya bideyn da zîka riha bidedin. Li vê rêkê bên sehkêne çeqekî. Li vêrêkê sehkeynê şînkatî gelek cara em dibîjne hejî kerin gula çeqekî ji veke. Gelek cara dibîjîtin manê çeqî heke min ji veke dil vêrêkê şînkatiyê min kirêt bîtin. Rast e di şînkatî kirêt bîtin. Bes heke li vêrêkê em bên sehkeynê me divêtin heke me bivêtin şînkatiyê me dê cantir lê êtin. Em dê du cara mifayî bi xwe jê wergîrin. Êkî dê şînkatî can keyn. Di şînkatiyê xwe herîn çeq jê derkevin, boş bibîtin. Ya duwê jî heker hat û me birî, em dê mifayekê dî bi xwe jê wergirîn keyne ta. Alverêkê bê seh keynê serê van şînkatiyayê hatiye birîn, alverêkê seh keynê yê kirîne ta. Elvêrêkê ev şînkatiye heker hat û çeqa bidetin, dê çeqa ji taniştê vedetin, dê bû me şînkatiyekê boştir jê derkevît. Elvêrêkê seh keynê kanekîş. Şînkatî, berev, ku em zanîn ne qusandî bîtin serê wî em dê şên bikeyne çeq ev jî a vî şêweyî. Ev belge zêde bêhne ji vekirin a vî şêweyî. Vî şêweyî. Di în verîkê heger pitmûs me hebît me got pitmûs gelekê fere bo rihdana van corê şînkatiya. Ev pitmûs Li verêkê dê tayê xwe danîne cihekî. Evî qafkî dê pitmûsî keynê. Ev pitmûse jî ji gelek tişta kir bi kar dihêtin wekî belgên darobarî ne wekî pîşkê ne cara ye anku giyayekê aviyê heykenet nav da vî şêwey em dê qafkê xwe danîn di tijî pitmûs keyn vî şêwey biçekê vêtin bête givaştinek da ev pitmûse bi şidiyêtin Dîşewê. Piştî hinkê diîn ev çeqê me ji vekirî. Ev çeqe diîn daniye nîveka qafkî de ev vîşewê. Piştî hinkê dê ête givaştineka sivik bû ête kirin. Piştî hinkê dê beyn danîne cihekî û dê êkser ête avdan. Li vê rikê em em şeyên gelek cûrên şînka te vîşewê bi xwe dekên nav mal da bi rêkê sanehî. Bes li vê rikê here ku hat û min ev taye ji vekir û min kire ta vîşewê. Vêtin ez çavdaneka baş bo bikem ku ev zanim dê li cihekî bîtin ku li vî cihî dê jîtin. Yanî cihekê taziyateka baş lê hebîtin vêt ez danmê. Heta mawekê dî çîtin li vêrêkê dê sehkeynê dê riha detin û careka dî dê şînkatî bi me tijî bên. Evê me ta jê vekirî li vêrêkê. Evê ta me ji vekirî li vêrêkê mawekê dî da dê sehkeynê dê hindek çeqê dî bi rexên xwe vedetin Dê şînkatî bi me boştir lê êtin û pirrî tabîtin, dê xemleka ciwan û careka dî xemla xwe kete ve û ciwaniyê kede te nav malit me. Belê bîner hêja xweş divê şînkatiyê kiraton şînkatiyê ciwan et nav malê de bi rastî ji ber ciwaniya belgêt wî kes ku zer ê têkelî êke yanî şînkatiyê ciwan et nazik dihête hejmartin. Belê ev e bo şilovekirina şînkatiyê kiraton hêvîdar im Evrûkê hewe mifahekê baş bi xwe ji vekê tu hîn bişe vî şînkatî bem kene di nav mala de û ciwaniyekê û xemlekê bixte di nav mala de. Belê bînerî ja xweştivî gelek cara em ser gulên ji dervey malê diavîn ê di nav malê de me dayne şilû vekirin. Lê evrûke Di xelekê çûy de jî me bo hewe gulek dabû niyasîn ku navê wê dibêjinê kelenşo. Kelenşo êkeş gulên daîmî an ku yê çarwerzî ê serbina xwe dimînîtin ma wê çendîn saleka. Ev li pêş çavê me em bînîn bêjinê kelenşo. Kelenşo êkeş gulên çarwerzî an ku li serbina xwe dimînît ma wê çendîn saleka. Li werzê biharê di sehkeynê dest bi guldana xwe diketin bistîkek vî şêweyî, bistîkek dişt nîveka vî şînkatî derkevîtin û dirêj bîtin bi qedarê deh sentîma, bi qedarê şeş sentîma jî dê dest bi guldanê ketin. Rengeke diyê vê kilanşoyê hey ev bistîke demê bistîka xwe der û dirêj bîtin bi qedarê 20 heta 25 sentîma dê bilind bîtin û dest bi guldanê ketin. Lê ev rengê qezmî an ku yê biçîk dihê tejmatin ji rengê qezm an ku yê biçîk gelek mezin nabî bilind nabîtin. Lê eger em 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 bên sehkeyne hejêkerên gula ew ê bara pitiriya wan gula bi xwe dan kent nav malê de Li van sala de bara pitiriya wan heş gulên biçîk dikin an ku yê di qezmî ew ê di gelek bilind nebin. Ji ber gelek cihî nagirîtin, ciwaniyekê detin, xemlekê diketin. Wekî ev gavê li ser mêzê em danîn, li wekî sehkeniyê dê ciwaniyekê detin, xemlekê detin. Kirin şo me got li werzê biharê dest bi guldana xwe diketin, ma wekî gelekê dirêj gul ev gulê ciwan it nazik it mîn ne pêve. Heker hat û me bir it nav baxçê malê de çand, em di şên danîn it nav baxçê malê de iş qafkî în ne derê. Heker hat û me got nav pitmûsê de bîtin înane dera wê gelek û gelek afsane heye. Yanî hema dê li vêrîkê qafkî girî dê qafkî kêşî li vêrîkê sehkeynê rêkeka geleka sanehî di bi me derkevîtin şîna ber çi gelek car em dibînîn nav pitmûsî de. Pitmûs nî pitmûse me got demê tu ji qafkekî tehwîl dikê an ku guhorînekê bo dikê ji qafkekî bo qafkekê dî bi sanehî tire. Ne wekî remlê ye. Heke bi gavê hat û ev reml ba tê de bawer kin da gelekî bi zehmet ji qafkî ê te derê. Gelek hecê kerin gula jî nizanin bîne derê di qafkî an birî tişkênî tin di havêjtin. Bes heker hat û me got di nav pitmûsê de bi vî şêwey em bîne derê em di şên destê xwe yê çepê evan her du tibla didayîne ser ha vî şêwey ser derê qafkî vî şêwey di qafkê xwe gî heke hat û me got qafkê biçîk bîtin. Li vê rêkê em di şên Vî qafkî qulpînîn. A vî şêwê heker hat û min qulpand, heke ne derket sehkemê, du careka li destê xwe li binê wê dem sivikatî, vî şêweyî di qafkî jî în me derê. Yanî vî şêweyî jî em şên wan qafka biguhorîn da bi çi xirabî negehîn te van gula. Li werzê biharê de di sehkeynê em şên guhorînê bikeyn heke me çawa bivêtin em dişên guhorîna van qafka keyn ji êkê biçîk bo êkê meztir an ji qafkî bînin derê bikeyne di nav remlê de bikeyne di nav baxçe malê de her çi şêwekî hebît em şên bînin bes Demê wextê guhorîna qafka wextê guhorîna wext ji qafkî bîye derê li nav baxçe malê biçînî vî tip vî şêwey bête derê da ne ête xirabkirin an ku da hiş nebîtin. Vî şêwey careka dî em dizirine cihî ve ev rêke geleka geleka pisane ye bo guhorîna van corên şînkatiya di nav malê da bîtin an demê tu nê derê di nav baxçe malê da biçînî. Desekê neke me bivêtin em eva şînkatiya ciwan bikîn xemil bikîn. Ew jî Li werzê payîzê de, yanî li werzê payîzê de heker hat û me birîn bû kir serêt wan bi şêweyê heker hat û me em serêt wan bibirîn. A li vêrêkê sehkeynê. Li vêrêkê di me diyar ket heker hat û me serê wî birî li vêrêkê şîna bistîkeke tinê ya gula bidet li vêrêkê dibine 4-5 bistîkên gula. Vî şêweyê de kumeka gula bû me jê derkevîtin. Eger hate komeke gula jê derket vî şêwey dê şînkatiyê can bîtin, dê bixemil bîtin, dê ciwaniyekî êxte di nav malê de li vêrêkê heker hat û her cihekê min bivêtin di nav malê de ez dê şêm bem dan mê ku bes me got nêzîkî ronahiya pencera bîtin. Ev xala geleka girîng e heke me bibêtin ev gule mawekê dirêjtir bimîne pê ve. Dalverêkê bîne ser xaleka diya girîngtir ku Hejêkerên gulan gelek cara tekî li ser ken û gelek cara peywendî bi rastî bi me tê de dibîjtin em hezkenî zêdetir zêdekirina şînkatiya. Yani ter xelekeke de em her curekê şînkatî em denê nasîn em rêkêt zêdekirina wî denê nasîn ku filan rêkê dihête zêdekirin. Lê bes li virêke heker em bîn sehkênî evî kiratonî bi hinde bi du rêka dihête zêdekirin rêkeka seyr. Yani gelek cara em dê sehkênê hindek şînkatî me yêt hey Bi rêkên seyr dihêne zêdekirin. Ev jî yek ji wan şînkatiya ye, ew jî bel bi rêkê sehkênê. Me got bi rêka çeqa dihête zêdekirin. Çeq em hemî zanîn bi rêka çeqa dihête zêdekirin. Bes rêka duwê ew jî bi rêka belgî. Hindek şînkatî me hên, gelek şînkatî jî em şên bêjî me hên bi rêka belga dihêtin zêdekirin wekî kevlê pilingî. Yani xelekê hindek xeleka da me danî nasîn bû heve. Me got bi rêka belga li vê rêkê dê sehkênê evê bistîka belgî A vî şêweyê a vî şêweyê em dê ji vekên bistîkê belgî ev belge me ji vekir. Li vê yekê qafkê xwe berî ka em bîn em hazir kirî ku me got pitmûz nav da hebît. Li vê yekê diînîn evî qafkê evî şêwey di qafkê girîn di evî belgê înîn keyne et nîveka vî pitmûsî da wisa keyne bin axê ve. Evî şêwey di givaştinekê bo keyn. Evî şêwey bîne ser keyne belgekê dî. Yanî ev xale geleka giring e û bi rastî jî rêkek ya bi sanahiye bû evî corê şînkatî ku demê em bîn zêde keyn hal verêkê bîn sehkeynê van belka bikeyne di nav pitmûsî de ku bi qedarê du sentîmeka biçine di bin pitmûsî ve evî şêwey evî şêwey em şên bikeyne di nav axê de ku şîna qafkekî em şên 10-15 belga jê bikeyn bikeyne di nav qafkî de vî şêwey heker hat û rihê di xwe dan evî belgî rih dan dê pişkek ji nîveka wî derkevîtin pişkek dê bi vê taniştê ve êtin û dê bîte kilanşoyekê dî an ku dibime şînkatiyekê dî jê derkevît vî şêwey. Ev rêke gelek bi sanehîne bo hejîkerên kula ku bişên evan cûrên şînkatiya di nav malê de zêde bikin da ciwaniyekê bide. Bi rastî kilanşo êke ji gulên ciwanê di nazik ku em şên di nav malê de jî bi xwe dan keyin û bînî di nav baxçe malê de jî bi xwe dan keyin. Bes me got heker hat û me di nav malê de bi xwe dan kir pêtiviye em ronahiyeka baş bo peyda bikin. Dabên sehkêne xemla wî ciwaniya wî. Ev ciwaniye heker em ê sehkêne ku di nav malê de em paqij bikin. Lê gelek caran behsê dermanê dikin bêjîn derman yê paqij e û hinde cara jî xirabiya xwe ya hey. Gelek caran dê sehkêne belg. Alverêkê sehkêne belgî. Gelek caran bêjîn derman. Derman em lê bikin ev ev gavê gulya pêve hey. Evî dermanî an her dermanekê dî hebîtin naçibî tu li gulê bikey. Eger hat û me derman li gulê kir ev gule ma wekî gelek kurda di xwe pîç ketin. Çikî gul ya nazik e ne wekî belgiye ku em bêjîn ya pêz e. Li vir yekê em dişên bez belga. Yani em terkîzê ser belgî bikeyn da ciwaniyekê bidete me xemlekê bidetin wî şêwey. Ev vî şêweyê de ciwanekê bidetin, xemlekê bidetin bes me got li gulê naçibît bête girin her dermanekê hebîtin tu naçibî li gulê bikê de gula xwe pîç neketin. Ev ev pêzanîne geleka baş e ku em zanîn vê pêzanînê bi xwe ku her guleka me hebît nav malê de naçibît em dermanê yekser bînîn li gulê bikeyn de gula xwe pîç neketin. Ev bû şilovekirina şînkatiyê Kelenşo. Hêvî darim hewe mifayek bi xwe ji wekî tu hîn vê şên vê gulê vê rêka bi sanehî zêde ken di nav malê xwe. Belê bînen ji xweştivî li vê rêkê em geşt li dimayka bernamê xwe ev rêke jî bernamê Şangul. Heta em û hîn xelekeka dide û çendîn şînkatiyê ciwanê nazik bi xatira hewe û xwedê li gel me hemiya bîtin.